ئەندامێکی شاندا سەرۆکاتیە ئەنجومەنە نیشتمانیە کورد لە سووریە ئەنەکەسێ کۆل ئەڵمانیایە ببەرپرسێن وەزارەتە دەرڤایە ئەڵمانیایەرە جڤیا بوون هەرگولیên wê civînê û helwêsta welatê Almanyayê ji doza Kurdî û devera ewle li Rojavayê Kurdistanê li dexuyanî. Şandeke Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Enekesê roja sêşemê 27 meha heştan 2019 derbarê mafê gelê Kurd li Sûriye û pirsa herêma ewleh hin doseyên din yên Sûriyê li Almanyayê bi berpirsên Wezareta Dervaya Almanyayê re civiya bûn. Derbarê neveroka wê civînê di dwaneka taybet de Mihemed İsmaîl endamê serokatiya Enekesê û berpirsê birêvebir yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji radyoya rêbaz re eşkere kir û ragihan ku wan di civîna xwe de li gel berpirsên dosyeya Sûriyê di Wezareta Dervaya Almanyayê de nerîna Enekesê li ser herêma ewleh matirsiya wê ji egeriya guhartina demografî li devera ewleh bê bicîkirina peneberên Sûriyê yê ku li Tirkiye dibînin li wê deverê daxuyanî û behsa rola Almanya û di dosyeya Sûriyê de û bi taybet doza Kurdî û giringiya peywendiyên Enekesê û welatê Almanî berdewamiya wê peywendiyê hatin got û bêşkirin. İsmaîl serbar kir ku wan ji berpirsên Almanyayê re rewşa gelê Kurd li Kurdistana Sûriye û pêşhateyên dawî veguhest bi taybet bin pêkirinên grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin pêwîstiya rawestandina wan bin pêkirinan di zûtirîn dem de vegerandina welatiyên Efrînê ji Efrînê re vegera ewlehî û aramiyê jê re kir. Helwêsta encûmenê jî ji çareseriya Sûriyê re daxuyanî û tekez kir ku çareseriya Sûriyê divê çareseriyeke siyasî be li gor biryarên navdewletî û lê vegera Cenêv 1 û biryara 22 4 be divê bendên wê werin cîbicîkirin da ku berev ve guhestineke siyasî ve biçe. Şanda Enekesê di civînê de li ser rola erêniya Almanyayê derbarê helwestên wê li Sûriye û rola wê ya mirovî di piştevaniya dubare avakirina deverên zirermend re axifî û daxwaz kir ku guhpêdan û piştevaniya deverên Kurdî werin kirin. İsmaîl her wiha da zanîn ku berpirsên Almanî bi erênî li avakirina herêma ewleh dinerin. Helwesta xwe di wê derbarê de eşkere kirin ku devera ewleh dê matirsiya rûdana şerekî li Rojhilatê Feratê dûr bixe. Wê nede sînaryoya Efrînê dubare be. Tekez kir ku dever dê guhdan pê bibe û divê hemî pêkhateyên wê beşdariyê pêşa roja wê de bikin. Dê matirsiyên li ser wê deverê bi awayekî ciddî li ber çav werin danîn. İsmaîl her wiha amaje kir ku li aliyekî din yê civînê pirsa Komîta Destûra Sûriye ya nû hat got û bêşkirin şanda Enekesê daxwaz ji Almanyayê kir ku piştevaniya mafê gelê Kurd li Sûriye û karekî mirovî hevbeş ji herêmên Rojavayê Kurdistanê re bike. Şanda serokatiyê û ya desteya peywendiyên dervaya Enekesê ji her yek jê Mihemed İsmaîl, Mehmet Dawûd, Fasla Yusuf, Slêman Oso, Siyamend Haco û İsmaîl Hassaf pêk dihat. Beriyan hajî şandên Enekesê hevdîtên li gel berpirs û şandên her yek jê welatên Rûsya û Amerîka kirin. Serbarî wê yekê civînên wan şanda Brîtanî jî li bajarê Qamşlo hat encamdan. Kar û xebateke berçav wek ku nûnerê Kurdan li Kurdistana Sûriye dike. Ali Umar